Belê temaşevanên RK em ê careke din vegerin ser mijara girtina serkirdeyên Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê. Niha em ê biçin bajarê Qamişlo li gel Ebdullah Gedo endamê Komîta Navendî yê Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê. Niha li gel min ê dema te baş be. Mamoste Ebdullah du çekdarên PYD'ê hejmarek ji serkirdeyên partiya we girtin. Hûn wekû partî, hûn wekû Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê helwêsta we li ser girtina endamên we çi ye? Ji xwe beyanek daxuyaniyek derketî bi navê Encûmena Niştimanî Kurdî şermedarkirina ewî karê tund û û bi qirêj û ew karê ku terorê belav dike di nav miletê me de bi ser birçîbûna wan de û bi ser dorpêçkirina wan de ku ev tekî sala şeşa de şoreşa Sûrî êdî îro jî ev Çekdarên PYD'ê ku xwe dibînin desthilatî, xwe dibînin desthilatiyê di herêma Kurdî de îro dorpêç dike û êrîşî êrîşî welatiyan dike û ji dixwaze ku dengê wan bi derbekê re qut bike bi tawana ku hûn derketine bê ruxset hevalê me serkirde Enwer Nato, Abdulîlah Ocê, Ebdulmihsin Xelef û Ridwan Hemo girtin, binçav kirin, duh saet pênc şevê bi çekdarê PYD'ê birine cihekî mecbûl em nizanin ku cihê. Em şermezar dikin û em xwe amade jî dikin wek encûmen û wek partî ku em derkevin xwepêşendana wekû herdem di dema Rejîmê dijî dema ku em derdiketin li kolanê Şamê, li kolanê Helebê, li Qamişlo û hemû bajarên Kurdistanê ku me şermezar dikir di wecihê rejîma bi qirêj, îro ev desthilatî jî dixwaze ku dengê me bibire lê ez dibêjim nikare îradeya miletê Kurd û evîna wê ji azadiyê re ku nikare bibire. Mamoste Abdullah niha te got te got ji ber ku PYD dibêje ji ber ku ruxsat ji wan wernegirtin dema ku çalakiyên xwe li dar xistin ew hatin girtin. Hûn sedema girtina endamên xwe hûn hûn çi dibînin? Hûn sedema girtina wan hûn dibînin ji ber ku ruxsat wernegirtin hatin girtin yan na? Yan sedemên di hene? Belê, ero, dengê pirsa te nehatine, pirsê dubare bike. Mamoste, Esayîşa PYD'ê dibêje ji ber ku ruxsat ji me wernegirtin, dema ku çalakiyên xwe li dar xistin hatin girtin. Hûn wekû partî, hûn sedema girtina endamên xwe hûn ji ber çi dibînin? Ruxsat ew Ew bahaneyek li dem fikrê me jê bawer dikin, ji xwe ew jî ji xwe bawer nakin û tu cara jî me ruxset ne wergirtibû ne di dema rejîmê de û ne di dema îro de jî em napejirînin, em qebûl nakin ku hinek ruxseta ji me bixwazin dema ku em mafê xwe yê rewa bixwazin em ê dakevin kolana çi tiştê ku miletê Kurd ji berê jî xwestî ew rejîma hukmekî bi qirêj ku bin hukm teware de Yanî di hukmê awarte de jî me tu caran wernegirtiyê. Lê ger em bêjin xwepêşendan ruxset tê heye. Ma ala kurdî jî ruxsetê dixwaze, ma pêşmerge jî ruxsetê dixwaze. Ew sê çika pîroz li cem me çek û çiya û pêşmerge, bi erebî dibên cîbal we sîlah we pêşmerga, îro her carê jî carekê êrîşî alê dikin, carekê em dibêjin dev davêjin Pêşmergeyê me wate wan dikin ji wan dibêjin çete ma ewan jî ruxset li wan xistiyê ku dibin li li herêmê perwerde dibin di bin çavdêriya herêmê de û serokatiya Serok Mesûd Barzanî ma ew jî ruxsetê tê gotin lê ne em ji wan bawer dikin ne ew ji xwe bawer dikin. Mamoste Abdullah Tanha endamên partiya we, Partiya Yekîtî, di zindanên çekdarên PYD'ê de ne. Hûn wekû Partî Yekîtiya Kurd li Sûriyê we çi kir ji bo serbestberdana serkirdeyên we û hûn ê çi bikin? Bi rastî em wek partî û wek encûmen jî em li hev rûniştine, me hev dîtine. Îro encûmen li hev rûniştibû biryara xwe ku wê çalakiya bikin ji bo berdana evan girtiya. Û hemû girtiyên dî jî, hemû girtiyên tevgera kurdî siyasî em ê herdem doza wan bikin û ê kevn ê nuh belê hîn destnîşan nebûye roja wê û saeta wê em ê dakevin kolana û doza serbestberdana wan bikin û weko çilo em doza azadiya miletê kurd dikin em doza Têkanîna pêkiriyê wa dikin û helbet em wek tevgera kurdî em nûnerê gelê xwe ne, bê guman em ê tevgerek û çalakiyên bêhempa bikin ta ku em azadiya van girtiya û hemû girtiyên berê jî Abdurehman Apo û Dortin û teva jî em destbixînin. Belê gelek spas ji bo mamoste Abdullah Gendo Geddo endamê Komîta Navendê Partiya Yekîtî Kurd li Sûrê gelek spas.